Eve bû mayê çend sal e em kar ser van trombêla dikeyn. Trombêlên cewaz in, taybet yên offroadê ne. Ku ev siyara nû keyn bînin Toyota Mekzemîn model qedîm e. Ku destkarî me tê de kirîne û ku heta bigihîne vî şêweyî ew ê nûke pêş çav. Nûke ev trombêle li ber destê me ye, em kar tê de dikeyn. Trombêl modelê qedîm e. Fehil bo me gorîn tê de kirîne me ev şêweyekê nîne ber çav me kiriye lewî. Miherikê siyarê jî me guhartiye ew jî her me kiriye LS û heştpistin. Ev siyare jî kamil dihête gorîn bi rengê xwe û dîzayna xwe heykelî. Ev trombêle hemî ji destkariya me tête dirustkirin. Rast e meselen tiştê cuda cuda tînîn. Meselen ji cihê cuda ji meselen eksinî bigire miherikî bigire van hemiya cuda ji ciha tînîn. Bes bi hemî destkariya me ye. Dîzayna heykelî em xwe danîn, dîzayna eksina em xwe danîn. Xwedî armanca me ji van trombêla ew e, em çi kêmtirînê ji dewletê dibiyanî. Me armanc pê heye em carekê hinde nimayîşan digel dewletê dibiyanî kên cihê dibiyanî meselen cihê Tirkiya, li Îranê ev van ciha em hevrikiyekê bikin çimkî em xwe kêmtir nabînî ji dewleteka biyanî. Ev trombêle jî teqrîben teklîfa wan a ji du defter û nîvê dolarî heta sê defteran çûye. Weke ev siyare çi sîstem nemayîne me tê de nekiriye. Yanî ku taybettirîn trombêla offroadê ya li Kurdistanê ku heta nûke ev sîstemên cewaz tê de bin. Meselen eksinê piştê bi cewazî hatiye dirustkirin meselen tehekuma tayîrê piştê tu şê cida bikey. Siyare xwe xwar û xwar biket. Ev sîsteme jî bondê tê tevkarînan meselen dewra xwe zî lê bidet. Yanî dewerana wê zîtir ji sareke asayî bîtin. Meselen cihekî mîn tasê xwe veguhêzîtin. Miherikê sarê heşpistin e. LS modelê nîye. Eksinê siyarê Ford FC 105 ye. Radê sarê radêterê siyarê her Emerîkî ye me li pişta siyarê dana ye. Ku meselen teql û av negihene radê terî de siyar her asayî bîtin û tazî bîtin. Wekî dijî daxwaziya me ji hikmetê ew e ku bişên alîkariya me bikin. Trombêlên me di vê tablo ne. Siyarên me hemî lêt û bilacîtûrê heve pê ve ne. Îs'aca me tê teykirin li şilayê mirorê ve. Em hez dikin tarîkar bin. Çikî trombêla me ciwaniyeka dîte te cadê û xelkekî biyanî jî wekî siyara me dibînîtin. Her ji niyasa bigire heta biyaniya wêna li ber digirin û. Di mahîk axiftin ya varê ye.